Dema dawî de gelek pirsgirêkên ekolojî û jîngehî rasterastî hemû bajarê me yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê û taybet Cizîrê. Niha jî demê dawî de di milê paqijiyê de paşketinek pir mezin hat çêkirin. Di nava karê me yê dewrî de wek Desteya Jîngehê û Nivîsgeha Şopandina Jîngehî ew jî şopandina van devera kir. Hem ji milê paqijiyê û hem ji milê avdana bi ava gemar a ku li wê de kom dibe û ji xwe hemû şînahiyan jê avdan dikin. Me şopand wek Desteya Jîngehê me kir bernameya xwe yê sereke de û me raporên wan jî fermî çêkirin û me civînên fermî çêkirin û me li ser rûyê erdê jî çalakî û him jî hişyariyeke pir mezin ji bo wan deviran. Hêlek din jî de em û Desteya Çandiniyê, Desteya Tenduristî û Şaredariya Gel li Qamişlo jî me bi hev re ji bo deverên ku avdana gemar dikin û şênahiyan difiroşin derbasî bajara dikin, me ew jî bi wek divê em tundiyê em li ser vê mijarê sekinîn û me hişyariyek pir mezin da ev kesên ku avdan dikin û niha jî ber bi sekinandina wa devera û amûrê wan jî ê bo kar tînin em bidin sekinandin ji ber ku navberiya niha hişyariyek carek û du car jî hat danîn ku biguherin lê nehat guhertin. A sisiya jî ji xwe wek hûn dizanin çalakiyê me yê paqijiyê him li bajarê Hesekê we anî ser ziman bajarê Hesekê wek rêveberiya jîngehê li bajarê Hesekê a ku girêdayî desteya jîngehê Ew û Meclisa Gel em karin bêjin li bajarê Hesekê karê xwe didin meşandin û bi alîkariya şaredariyan ev kar tê meşandin li hemû taxê bajarê Hesekê û ji xwe em bînin ser ziman jî di dema seyrangeha de xelk dirin seyrangeha jî derdikevin ew jî wek desteya jîngehê bi nûnertiya rêveberiya jîngehê li Hesekê jî derketin deverê ku milet û gel lê derdikeve bihên vedanê. Ew jî di riya firoşaran û di riya paqijiya ser rûyê erdê û belavkirina amûrên wek dibe komkirina çopê ji bo kesên du xwe nehêle him di milê hişmendiyê de û him di milê karê ser rûyê erdê. Her wiha jî ji bo carûdiyê, Swêdîkê, mizgeftê jî ew jî çalakiyên me li dar ketin li ser asta em dikarin bêjin Qamişlo. Ew jî ser rûyê erdê him çalakiyê paqijiyê û him jî belavkirina firoşaran.